Neh sal in bi şînî û tazî, bi xem û kovan bîrhatina qurbaniyên xwe dikin. Mala Dayşemê ye li kempa Çemişko. Ku 33 kes ji malbata wê keftine destê DAIŞ de. 17 ji wan rizgar bûne. Deh bûk û keçin min vegeriyayn û heft heşt kurên min vegeriyayn. Zarokê zarokên zarokê zarokên min vegeriyayn û wele panzdeh jî wê dikuştîne. Hestîkê wan wê li Bexdayê. Tiştêke hûn ê ji min rekin. Ez çim hestiyê cîlan rakim û hûn hestiyên min di Bexdayê. Min hîviyeke mezin ji we hemûka heye, hûn hemû hele hele min bin hestîkên min vegêrin. Di nav rêwresman de velorîn, stran û helbestên matemînî hebûn. Xem û kovan ne bi tenê yên day şemê ne. Kesûkar û hevsiyên wê jî heman derd heye. Ev wa bûne neh sal çavê me li keçikên me neketiye bi rastî û keçên me li kempa Holê de yîna û li xaricî î kempê ne û me hîvî ji Xwedê heye û hikûmeta a Kurdistan heye û a merkezî heye van keçika xelas bikin ji me re û çavê me jî kê rê ye birayê min kezeba her deqîqekê li me gelek e bi rastî birayê min her deqîqekê li me gelek e. Li sêy meha heşt sala 2014 DAIŞ hêriş kire ser devera Şingal û Kurdên Êzdî komalkuj kirin. Hêşta pişkek di nav gorê bi kum dane û hindek jî çarenivêsê wan nediyar e. Neh sal in awarên Şingalê bergeya germa havînê û serma zivistanê digirin di van çadiran de. Lê xema wan ya mezin ev e nîne. Belku hêşta lê gelek malan şînî û tazî ye. Ji ber ku ji kuma 6417 kesên keftîn destê DAIŞ de tenê 3568 kes hatine rizgarkirin. Eyûp Nisirî Rûdaw, Kempa Çemişko, Îdara Serbixwe Zaxo.